Tam ketiye sêde. Erê. Navê wê erdê bêqîrat. Misrê welatê Misrê hûn ê fetih bikin piştî mira. Erde kewlê navê wê yusemme fîha el-qîratu festewsû bi ehliha xeyren ji ehlê wê re qenc bin. Çima fe inne lehum zimmetun we zimmeten we rehmen weka xwedîtîk û eqrebatîka wa stû we de heye. Ve fî rîwayetin gotiye fe îza istefteh Îftetahtumuha, Watê ku ew welatê Misrê we fetih kir fe ehsinu îlâ ehliha ji ehlê wê re qenc bin. Çima? Fe inne lehum ji wan re heye zimmeten û ew rehimen, eqrebatîkek heye û xezûrantîkek, mirovatîke wa stû we de heye. Yanî eleqeke wana stû we de heye. Ew çi bû? Ma pîreke pêxemberê me Mariye ma ne ji Misrê bû. Erê yanî her vê mirovatiyê îdî pêxember aleyhissalatu vesselam got bide ku mirovatî kewa mirhovatî kewa stû me de heye em ê ser wê xatirê em ê ji ehlê wê re em ê baş bikin. Hinekî siqintî tê de heye sêde de. Tişt nabe. Em ê dewam. Dê bi Ebu Hureyre Xwedê jê razî bê qal bê lema nezet hazî layet û ema ayeta ku nabê wa enzîr eşîreteke laqrebîn. Eşîra xwe a nêzîk hişyar bike ji ezabê Xwedê. Ev ayet nazil bû êdî daa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Qureyşan pêxemberê me bakire Qureyşiyan. Feştemû kom bûn li ser girê Safayê pêxemberê aleyhi selam bakire wan. Fe'emma we xesse ewil umûmî navê wan got pey re yekoyê ku xusûsî navê wan got. Feqale got ya benî Ebdî Şems ey zarwê Ebdû Şemsî ya benî Ka'b ey zarwê Ka'bî ya Ka'bê kurê Lu'ey enqîzû enfusekum minen nar nefsa xwe ji agir xilas bikin yanî îmanê bênin. Ya benî Murreyê kurê Ka'b Evana hemû bavkê wî ne. Enqîzû enfusekum minen nar. Ya benî Ebdî Menaf, enqîzû enfusekum minen nar, nefsa xwe ji agir biparêzin. Ya zarwê Haşimiya, nefsa xwe ji agir xilas bikin. Ey zarwê Ebdulmuttalibiya, nefsa xwe ji agir xilas bikin. Evana hemû mala apê wî wan in. Ey Fatîma keça Muhammed, enqizî nefsekê minen nar, nefsa xwe ji agir xilas.